Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me rojî tên. Xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî amadekariyên pêşwaziya rojiyê dikin ku di nava ewlehiyekê de ku hêzên ewlekariya hundirîn li her kolan û bazaran di nava tevgerê de ne da ku rojî bi aştî û aramiyê derbas be. Temaşevanên me xelk di nava bazaran kiristeyên rojane yên rojiyê dikirin. Em ê bi hev re dakevin nava bazarên bajarê Qamişlo. Em ê binerin ku nirxên kiristeyên rojane di nava rojiyê de wê bi çi rengî bin. Xelk gazinê ji çi dikin di vî derbarî de? Temaşevanên me em bi hev re dakevin nava bazarê. Merhaba Şeref. Serçava ehlo sehla gelekî bixêr. Dest pê nas bikin. Navê min Riyad Zazo ya vê de ji Qamişlo me sûka Tirkî me. Nava bernameyê xwe yê îro de em balê dikişînin li ser tehdîrat, ecwa, amadekariyên istiqbal an jî pêşwazîkirina rojiyê. Hûn çawa dibînin? Tevger çawa ye? Ehla û sehla ser çava hatin em rojiyê li te jî û li kesê li me temaşe dike em hemûka pîroz dikin. Rojî di demakê de kevên rojî zehf xweş bû. Ti mustelzematê zêde nebû. Yanî însan hebûn ser xurmat fitirîn. Wecbeka besît pê dimeşiyan. Îro rojî îmkaniyet mustelzematê bêhtir çêbûna. Tebeqeka bêhtir ji elemê tê xwestin. Ev nisba dolar bilind dibe û kemiya pera qîmeta kêm dibe. Weke par dolar mesela 15 14 hezara bû, 100 dolar milyon nîvek dikir, milyon û 400 hezar dikir. Qismekî baş firaxa pê dihat. Di îsal de ew 100 dolar bûye 900 hezar, bûye milyonek. Ew firax weke xwe mane. Kemî kêm bûye. Yani dolar daketiye welakin mewadê xîzaî û gelek tişt jî pêr dar neketine yanî. Di nerîna te de ev sûcê xwedê dikana ya sûcê tacira ye, bazirgana ye? Xwedê her ev ne nika em bixime sukura ticarê mezin de ji ber ku ticarê mezin bi şekil am serekê derdixe weke kîşê şekir bi 41 dolarê bê bi 42 dolar ema ke ev tişt ser dikanê çûçik dibînî ticarê nava sûka de ser wa tê xwestin ji wa tê xwestin. Temwîn ji wa tê xwestin û ew daxê. Îro mesela tê çi litrek zêt tê kirê deh dikana di serayê di dikana ne weke hevdû e. Ke şekir bê, ke çayê bê, çi mewadê xîzayê bê. Û tebeqek cem me vê de heye, tebeqeka feqîr heye yanî. Ino alim hemino dolomend e. Kesê xelkê hemka li derve nînin. Kesî mozif zêde nîne. Alim heye feqîr e. Hem ne dolomend e. Hemin ne yek tebeqe ye. Keza tebeqe heye. Hinek jê li fitara xwe dimêne heyrî meselen. Baş e. Sala çûyî û sala îsal ferqî çawa ye? Sala çûyî îsal enî dolar daketiye em hêvî ne ino ew kemî bêhtir dakevê. Ino xitê ku dolar yanî dikarê ribek ji dolar daketiye. Ino dolar mesela 15 hezara îro dolar 10 hezara îro ji dêla ku ew 100 dolar tipê meselen Sê tel zêd bikire îro gereke çar tel zêd pê pê were. Wextê tu de dikî şekir bê dikanî bêhtir wê dakevê. Eno em dixwazin bî ev tişt dengê me bigihê eno esarê mewadê xîzaî bil esas go dakevê. Temwîn, ji xwe ev girêdayî temwînê ye. Tevgerê temwînê di nava bazarê de çawa ye? Temwîn ke ne eno ha ema sûka me sûka cila ya. Eno sûka cila ne gelkî dirûr ye sûka cila. Sû temwîn zê bêhtir li ser mewadê xîzaî divê bisekinî. Li ser dermana divê bisekinî. Hera seydeliyê bimêzêne. Tu seydeliya şiklek derman sual ke, li sê seydeliya sera herêkî şiklekî dê wê dê te. A û temwîn eno mewad ke cil xwediyê dikanê karê çakê te kî bedlekî bi xisara bidê fîsebîl loqmet li eyş xwe pê bimeşênî. Û em gelekî spasiya we dikin û ku ev deng bigihê û pîroz bê ji we re Remezan ji me re jî ji we re jî. Baş e em pirsa dawî bikin hêviyê we di vê rojê de çi ne? Hêviyê we wekî welatiyên bajarê Qamişlo. Hêviyê me em dixwazin esar dakevin û em hemû bibine yek û bigine hedefê xwe û em rehmetê li şehîdê xwe hemka tênin û çiyekî birîndar hebê ku rehet bibê û çiyekî nexweş hebê ku rehet bibê. Û weke gotî çêkî hebiştî jî hebê mezlûm bê ku ji hebsê derkevê. Gelek spas. Ser çava, ser serê. Merhaba şere. Ser çave. Çaweye. Başım sabe. Dest pê kem te nas bikin. Navên Fener e. Fener Salih Omer û ajarê Qamişlo me. Yanî ji xwe rojî nêzîk dibe. Yanî çend rojer mane gok dest pê bike. Wekî xelkên bajarê Qamişlo çi hazirtiyê we ne, çi amadekariyên we ji bo rojiyê hene? Xwedê destpêkê yani bi xêr û samet rojiya me nema rojek du ro maye bi xêr û sametê yê bê û bi Xwedê em yani em dixwazin hemû tişt erzan bê vê sala vê sala rojiyê ya xêr û bereketê em dixwazin hemû tişt erzan bê ji vî ji bo vî miletê henakê vê rojiya yani bi xêr û samet hemû tişt erzan bê. Yanî Ji xwe hûn wekî welatiyên bajarê Qamişlo her sal di rojiyê de hûn çawa rojiyê pêşwazî dikin, hûn çawa îstiqbal dikin yani? Bi Xwedê weke weke hemû sala em rojiya xwe em çik dikin. Bes hesab ser sala dimêne. Yani îsal bekî ne weke wa salê berê ye. Salê berê dolar biha bû. Milet nikarîbû tişkî yani bixwe bixê devê xwe de. Îsal dolar piçkî erzan bû, xêr û bereket e, bekî piçkî alem bekî ji xwe re vê rojê hinekî tişkî xweş bixwin bixwine devê xwe de. Baş e. Yanî tu dibêje îsal wê ji salê berê baştir bin. Ji ber ku salê berê de hem dolar biha bû hem yanî tevlîheviyek di nava Sûriyê de hebû. Meha piçkî baş bûye, piçkî îstiqrar çêbûye di dolar de hem di milê ewlehiyê de baş bûye. Baş e hûn çawa teamulê bi xwediyê dikanar dikin wek welatî? Xwedê em tamelê em tamelê yê me ma tesîrê xwe me daxistiye ene taban tesîrê me nokê hesab ser ticarbûnê dimênê ticarbûnê betatê erzan bidine me em dine alemê alem ticar nedine me em nikarin erzan bidin anê me min tesîra xwe daxistiye min qet'a xitiye bi deha ji bo çi ji bo alem alem ji xwe re me parîk nan bixwin çikê bixwin eno dolar ane daketiye ji barê ez ê dax ez ê daxim. Dolar biha bê ez ê cibarê ez ê ez jî biha yanî ser dolar dimênê. Yanî alem jî feqîr e. Baş e. Yanî destê te sax be gok tu vê yekê dike. Gelek xwediyên mehela hene, gelek tacir hene nikarin yanî wê yekê nakin gok çi qeysî dolar dadikevî jî serê wan xwe dimîne. Hûn ji bo wan çi dibêjin? Xwedê yanî evê evê tesîrê dikane ku bedatê erzan nakin. Ew ne ne wijdan bi war heye ne damîr bi war heye. Bes teban belkî xiradna xwe kem kirîbin, ser dolarê kem kirîbin, ev heqê we heye. Bes dolarê ane yani kîloya şeker berê beriya mehekê meh û nîvekê bi 14 û 15 hebû ane kîloya tê bi şeşe û hefte. Ê cibarî dibê daxin. Ez tesîra nû dibê daxin eleqê dolarê berê nîne. Yani alem jî feqîr e lo. Alem nikarin kîlok şekir bin, kîlok çayê ji xwe re bikirin. Banga we ji aliyê temwînê çawa ye? Hûn tevgera temwînê di nava sûkê de çawa dibînin? Xwedê em dixwazin eno tomîna me ya ya hevala eno ser va dikanê bedaatê biha bedaat biha bûyî eno erzan bikin û es'ara meyzênin alim jî feqîr e hinekên hinek hinek hene heqê nan mala we de nîne bixwin wella wella doh çûme malekê eno heqê nan nebû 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 Xwedê min raşte min cim xwe hinek pere min dane wa feqîrkê wa zaroka wella. Eno eno alem jî feqîr e. Ecwa sûkê çawa ne bi nêzbûna rojiyê? Tevger çawa ye, çûn û hatin çawa ye? Xelk mesela mawadê xwe yan jî mawadê rojane goşt bo rojiyê dikirin? Xwedê alem ê dest pê kin îro siba inşallah alemê mawadê rojiyê weke mawadê xîzayiyê xwarinê çi wilo inşallah bi her du rojan alem dest pê kê. Ê bixwazê xêreke xwe bidê, ê bixwazê zika malê xwe bidê, mirîkî wî hebê xêreke wî bidê, çikê bidê, alem bi her du roja eno ane hezirîya nakê dikê. Ji xwe tu di nava sûkê de yî. Tevgera îsal ji beramberî sala çûyî çawa ye? Bi Xwedê tevgera îsal şela eno bi xêr û berekete şela yê baş bê û hêviya me ji Xwedê Teala ye û şela bi xêr û selamet hema baraneke dî jî hatibane. Ser vî zadeyê henakê û bi xêr û selamet zadeyê me jî çê bûbane, em wilo çika Xwedê Teala dixwazin. Baş e, di dawî de tu dixwaze çi bêje? Xwedê em dawî dixwazin eno em dixwazin cew çikî xweş bibe eno weda xweş bibe alim feqîr e alim ji xwe re parîk nan bixwe eno cewê sûkê belişê alim nîne nan malê ewa de parîk nan bixwin û ev dolarê ha şela ew jî dakeve şela ew çikî daketê şela tesîr ew hêviya me jî Xwedê Teala ye. Gelek spas ji bo te. Ser çave seadeta xweş. Merheba Şere. Ehla wesehla serçav. Destpêkê em te nas bikin. Hanî Debax, ev 24 salê min li Elmanya me, ev bû teqrîben çar meh ez hatime welat. Te hatî bajarê Qamişlo îro. Timê em ê ji te bipirsin ji xwe nê rojî nêzîk dibe. Wekî got dibêje piştî 24 sala te hatiye bajarê Qamişlo. Tevgera nava sûkê tu çawa dibînî? Wela tevgera sûkê hereke heye û mişkile yanî ev xelk feqîr in, xwedî meîşiya wan bibe. Dolar meselen 15 dibe bi 16 esara ji 20 sedî heya 50 sedî buha dikin. Hezarî ser zêde bûye tê zêde bike tê şeş heft sedî tê nisebe hesabat tê wilo zêde bike xelkê dikujin van esara. Dolar pênc hezarana daketî divê sî sedî di serê mewada daket. Ê pê bilaks çê dikin pênc sedî di danaxîn. Ev jî yan guneh in xelk feqîr in xwe cihê mînçiya wan bi û beled di ezmê de bû û heya ana yanî beled jî nehat nesekinî ser nigê xwe û ana hikûma zatî dihawilî ne hemû tişt bicelisîne û biselihîne va şara vekirin va meşarî a mewdûa avê teqrîben hêdî hêdî hel dikin mewdûa kehrebê jî va teqrîben ana dest pê dikin û divê reqabê hebê. Teftîş hebî, temwîn hebî. Ana li Elmanya bûm mesela, yê çi bê li sûkê se'ra wê heye. Siyara, te her me'reda siyara, ticar, siwaen ticarê adî ya me'redê nîzamî, her siyara se'rê wê li ser e. Çixat se'ra wê li ser e, goşt se'ra wê li ser e, mewadê xîzaî hemû çîst se'ra wê li ser e. Ê gava ev Hikûma me nî vir jî ev reqabê deyn û esar yanî ev ticara îlzam bike divê her qit'ak se'ra wê lê be îstiqlal nakin xelk. Û ticarin henin çawa li şexs dibîn wela hebkîm teqe min se'er buha dikin. Û ê feqîra Xwedê maînçiya wan. Ê divê tes'îre hebe birên. Bê tes'îre wela fewda ye. Jixwe yanî temwîn digere di nava bajara de. Piçekî yanî esar ji ber ew zêdebûna dolar û daketina dolar tu yanî jixwe tu dadikevî nava sûkê tu gerê temwînê çawa dibînî di vê yekê? Wela gera gera temwînê yanî Ne ne li ser tiştê marûz yanî yanî ana digerin feqîra naleheqînin ê divê hebkî enasirê wan pirtir bin. Mesela her sûkek her şarak divê şexsek bieyînînin û bi nefs wext divê dikan jî derîbê xwe bidin wek Elmanya meselen derîbe jî ser wan ferz bikin tiştê medxûlê wan. Tenas kir. Divê hikûmet jî îstîfade bike û bi nefs wext kar muwezifîna biwezifîn van pera in û reqabê li ser wan çêbi ji bo esara jî. Ana mesela ana yek di doş temwînê ka ev sûka Qamişlo ê dexm têrê nakê nibirê naleheqin. Naleheqin. Ecwaê rojiyê li wê deverê çawa bûn û li vê dekê çawa ne? Ti ferqî heye? Li kî de li Elmanya? Li Elmanya we rojî pêşwazî dikir? Wella rojî li Elmanya yanî camî henin li wê de meselen. Camînin henin meselen her roj roja rojê her yek ev ê şexsê ê muqtedir xwarin çêdikin li camiyê. Ser rojiyê û esar li wir hem yanî rojî bin ne rojî bin esar sabit in reqabê heyî yanî. Ecwaê li vir çawa dibînin? Rûyê xelkê, pêşwazîkirina xelkê ji rojê re çawa dibînin? Min fehm nekir. Yanî rûyê xelkê. Tevgera xelkê di nava sûkê de ji bo istiqbala rojiyê tu çawa dibîne? Walla yanî bê rojî hereke heye li sûkê. Îca gava rojî dibe hereke pirtir bi, pirtir dibe. Taban erd û teleb gelek çêdibe. Alem hacetî vî tiştî nî di rojê de. Gotina dawî tu xwazî tişkî bêje? Walla ev tiştê temwînê û esara û ev hebkî enasirê xwe hikûmetê xwe pir bikin ji bo ji bo şebê yên ji mesleheta şebê re yanî ehem yên bil ewel û exîr mesleha şebê bi ser hemî tiştî re. Gelek spas bo te. Ser serê. Merhaba ji te re. Merhaba serçava. Dest bikim te nas bikim. Ez bi navê bavê Îdrîs têm naskirin vê sûka Diyafê min. Ji xwe nêzîk rojî tê çend roj mane gog rojî li pêş me ye. Wekî gog welatîkî di nava sûkê de ye. Tu tevgera sûkê çawa dibînî? Berî her tiştî bi xêr û silamet Remezana pîroz bi ser me û bi ser vî miletê me dibe bi xêr û silamet be û bibor û derbas bi dîsa bi xêr û silamet em cejna wê jî bikin û bi ser we jî bi xêr û silamet be ser çavan. Adî baş yanî wek her sal kesê her kesê li gor şixulê xwe cê got tiştê gotê di kar û şixul dike haziriya xwe dike taban nisba şîrayê wek a kirînê wê bêhtir bi nav xelkê me de. Haziriya xwe rojê dikin ji bo daketina zêde li heyva Remezanê tune be, teba zêde tune be. Berî wê nav heftîkê bi deh roja di bi karê xwe dikin. Ê ku xwedî xêr hene maşallah Xwedê Teala wa pir bike. Selatê xîzayê çê dikin ji feqîra re û bela dikin ew jî baş e. Helbet em hêviya me hebû ku esar ji lo bêhtir jî dakevin. Teban daketî nisbak Ez karim bê behrik sê behra belkî daketibe baş bû yanî new'en ma qiyasen ser salê go çûn. Teba hukmê bi go bi dolar ve hatî girêdan û em dibêjin inşallah berê me xêrê jî. Baş e, te behsa es'ara kir. Es'ar çawa ne vê vê salê muqabilî sala çûyî? Na em mister go yanî em muqarenakê bikin helbet wê ne wek dolar gihabû 16 em bêjin yanî Neqeba 15 û 16 ana dor diha dîz baş çar 5000 wek dibê behrik ji sê behra hatî jî û bi daet jî wilo teqrîben gelek ji xwedê dane ketin bi hukmê diafin nifûs hene wek dibêjin û ticarê ê got wê ji te bilîzin em nikarin ez ew zêdî me ew û heqê xelkê me heye jî wexta dibê çima dolar daket û esar wilo daneket ji heqê wa jî heye Bes pirrê bidaetê pirrê mewada esarê wa baş daketine. Ez behsa xwe bikim ê cîlanê min jî em wilo wilo çixulin yanî. Esar baş daketin yanî kîlo hin jê 5 û 10 daketine. Hikmê şehn baş bûyî nema yanî ew berê ew rê tewir dirêj bû bi deh ro 15 ro dima heta dima û mesarîfê zêde lê çû ana ew piçkî new'en ma baştir bûyî. Ew baş inşallah. Tacir çawa teamulê dikin tacir? Xwedî neşter ê ku bixwazî ku ticareta baş bike wê her rast be. O ku dibe tacir sedûq. Em inşallah em teamulê bi xelk kesê wilo dikin. Û em nikarin jî em ne haşa em îlahekin ku em rajin darê zorê û em xeyrî xwe jî rast bikin. Em ê xwe rast bikin ji pêvî ticaretê, em ê xwe rast bikin esarê xwe bizebitîn bicelisînin li gor kirîna me ji dolar re. Û em ê hawîrdora xwe jî şîret bikin ê ku em karibin. Ê ku ji destê me derkeve. Wexta ji destê me dernekeve îca ew zêdî me yê. Tedî di her munaseba de meselen temwîn zêde gerê xwe di nav sûkê de hene. Gerê temwînê çawa dibînî? Xwedê saeta we xweş. Berê yanî ez ji te re bêjim ez bi rastî dibêjim destê xwe xistibûn li qirka min û xwediyê mehela te hema bi şekir am. Nisbak danîbûn yanî nizanim ji nezanî bû ji dilêşkê bû ji tişkî bû ez nizanim. Yani serê di sala mesela şixulê nisbê ew lexo bû bes mutabaa wa heyî ev a muhim nuqta herî muhim ji mewadê min tihî re ê got tarîxa wa nema bi ji bo te'del kesî neyî tam ev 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 usula wê ya bi rastî bi rastî tên camê re tên karê xwe dikin. Tên karê xwe dikin, tê li gor tê bifiroş te kirî tê deynin nisbakê tê ji xwe re deynin es'ara ser. Teban ev xutbe ev gava gelkî baş bû. Em ji wan razî ne ji vî alî de baş e. Camêra texsîr nake şixulê xwe de. Em jî dixwazin wexta ez nefsa min bidaeta min tê hîce min beran bê muxalifînê û ez bersiva xwe jî nadim wela. Û ez ê muxalefa xwe jî bidim. Ji bo ji bo ez haj xwe hem haj bidaeta xwe hem tişkî xerabe tişkî bêkêr ez nedim xeyrî xwe. Wek ku ez naxwazim ez jî kes bixapîn û li tiştî xerab bidim ez jî divê ez nedim xelkê xwe. Sala berê û îsal di hereka sûkê rûyê xelkê di pêşwazî kirina rojê di çawa dibînî? Ana em ê bên ez ê belkî berî wê nuqta ke ji te re bêjim xelkê me nî ji derve teban heme em pê zanin ê got 100 eurok 100 dolarek jêr dihat tiştek jêr dihat ji xwe re serf dikir mesela milyon û nîv kê dikir pere ber destê xwe dîtin. Tevî ku es'ar buha bûn jî yanî îdara xwe pê dikir. Ana min ji te re got nisba es'ara piçkî kêm daketiye. Serfa dolarê euro wî ne li gor kirîna got kire. Piçkî tedel wiha hatiye. Ev xelkê me nî got musaeda ji war tên. Tedel wiha ji bo wilo ez dibêjim heta ana jî nisba şîrayê dibînim û ev moca ji sermê û cemedê jî hat belkî ev jî tesîrayê hebû va roja. Sûkê me vala ne bi rastî heta vê rojê ne ew tevgera wilo dibêjî jî hîn çênebûye. Gotina dawî tu dixwazî bêjim. Spas ji we re. Û dîsa ez pîroz dikim li xwe û hawîrdorê xwe û miletê xwe ê misilmanê me û ê cîranê me nî xeyr misilman jî heyva Remezanê pîroz bi ser me teva û saeta we xweş. Spas we te. Merhaba Şeref. Alo Salih, serçava. Çawa yê baş? Baş in sax bê. Dest pê kin te nas bikin? Elay Elî Çile. Baş herî qamiş. Di nava vê xeleka xwe ya bernamecê de em balê dikişînin ser amadekariyên rojnê hatina rojê ji xwe çend roj mane ku rojî were em pêşwaziyayê bikin. Tevgera nava sûkê çawa dibîne? Amadekarî îstiqbal çawa tê kirin? Xwedê tu bi xwe zanî yanî rojî tiştek jêr nema yanî çar roj in yanî gelkî gelkî yanî çar roj in wê rojî bê amadekarire wê nake yanî wek her sal bi rastî tune yê. Berê dibû ber rojiyê yanî bi çar roja bi sibûekê bi deh roja Te dît gelek alem dihatin, gelek tişt kerîn. Bes gor sala dî yanî piçkî hereket çêtir ji sala dî. Sala dî te dît piçkî bi dolar biha bû, piçkî çîk bû, alem bêhtir tehdit xwar, nikarîbûn xirada bikirin, nikarîbûn çîk bikin. Îsal piçkî wek bêjê hinkî zêdetir ji sala dî bes ke hereka wê nake nexuyayî hîn. Hereke bi ji xwe berî wê bi hefteyekê xuyanî dike ku yanî alem tên xirada dikirin ji xwe re sûk tevger lê çêdibe lê vê salê em dibînin piçekî wilo hereke kêm e. Xwedê mane min ji te re got, îd hereka wê nake nûkê me piçkî şer berdewam e li aliyê Sedat Tişrînê û çîkê wan nake alem piçkî bitirsin alem piçkî hêviyê wan nake kêm in te îd çima nû şer heye. Tirsin yanî yekî tiştekî ku dirûrî jêr ne lazim bê nema dadkevê ji xwe re bikire. Ana berî ana ku te tiştek çîk dikir tê daketana tê bikeriye ne ji te re ne lazim ban jî te davêt malê ji bo ku îhtîyatatê wê nake li ba te ban. Ana îro tiştek ne dirûrî esasiyatê malê bin dirûrî ji te re lazim bê li malê tune bê tu danakevê tu nakirê. Ji ber alem nizanibê serê wan nake ser çi bi elîfî hîn. Es'ar çawa ne es'ar îsal bil muqabilê sala çûyî ji xwe îsal dolar jî daketiye berê bi 15 hezara bû niha daketiye niha deha es'ar çawa ne îsal? Xwedê em bi es'ar gelek gelek daneketin daketin bes ne li cem her kesî. Ana dikan jê tu dirin ba wana ke es'arê wana ke gilkî daketîne û dikan jê tu dirê ba wana ke es'arê wana ke hîn wek hev in. Tu dirê ji war dibêjê tu dibê xeyo çima es'ar daneketin mane dolar 15 bû va îro dolar bi dehayê vayê bi nihayê vayê bi dehayê çima danakevin çima çîk nakin wê ji te re bêjin wê bê Tacira li me biha kirî wê şer bêjin hicetê wê hîn bidaeta kevin cem me yê. Bes tu dirê ba hinka dî jî bi rastî em naxwazin wanakê bi nav bikin ji bo nebê wela daiye çêbûyê. Yanî ez ê bînim ebset mîsal me helaw ji du aliya kerî. Alîkî jê du kîlo dan me bi heftê hezarî û alîkî jê du kîlo dan me bi 42 hezar e. Bala xwe bidê de bê çiqa firqê ye û nefsa helawê. Ana ku mixtilif ban jî ne xem bû bes nefsa wê nake û nefsa çikê es'ar cem hinka hene demîr buar heye çik buar heye daxistine bi rastî û hinek jê Danexistin. Ana ticarê mezin jî em nabêjin wela wana ke jî îstihkamî yanî dîtin ku dolar ketin dîtin ku wek bi emlawa ketin wana. Tiştek besît avêtin ser wek dibê serê tertkî dolarkê du dolar avêtin ser bes bi nisbê ji miletê me de ê beyî'ê miferreq wanakê bi teb'a em ekter şî ser muwadê xîzaî em ji te dibêjin ji ber ku ana amadekarira wê ê xîzaî wek dibêje gelka jê dûbil avêtin ser. Yani heceta wa çi ye eno ev bidaet wek dibêje hîn kevin ser wayê ya wela hîn biha ser wayê ya wela hîn nizam çilo yê. Yani bi xwe ev vanakê giş kê dihat xwestin ji temwînê dihat xwestin. Îro wexta ku tu bê te li dikana ez ê bêjim bê cem me sehra min şikileke û sehra êdî şikileke ferqek vê ro ezmana heye gerek mixalefe mixalefa ku li wak xistana wê biaqil bûban lo. Bes îro wek dibêje sêr bê wanakê hê. Ne mixalefe hene û ne tişt hene û ne dir ser wa. Ê îro qit'akê tu ji vê dikanê dikirê, tu dirê dikana dî, tê min re ferqek ji vir û ezmana heye. Temwîn çawa dibînî? Tevgera temwînê heye wekî te niha behsa mixalefa kir? Bi Xwedê ema ez ê bêjim te belkî ev şeş meh me çav temwînê nekiriye. Ey me ke bi nisbê ji me re sûkê re. Temwîna me jî bênî bênek ne nîzamî ne. Yanî nizanim wek dibê tişta wê çilo bike wê têkevê dikana yekî feqîr wê bêje dê bê çima te es'ar neeliqandin wê mixalefê lê xê û tacirê ê ku es'arê wî nake dubl mimkûn evê hanê evê feqîr se'ar danexisê ji ber dolar dadikevê her rojê şiklik e û bi dolar dibêjin me dibê bi danexin yanî îro vayê bi daxist me ez ê bêjim panteron bê wela qit'ê me nî lêzeriya bin ez se'rê dênim ferdan evana 200,000 Ê sibe dolar dadikeve ez ê herim dîsa wê şixtê bi şix bitînim ez yekê dî daxim nazebitê û ji me re dibêjin dibê bi dolar çê nabê hûn daxin dibê hûn çilo bikin hûn Sûrî dêne yanî ke bene sibê ji va es'ara ku dibê dêne eva nake nakeve serê min de wê îca çilo bikin ê ku dubl didê û ê ku çîk dike û mimkûn med'ûm e narin balê wê bên çi wê bên cem yekî feqîr û mixalefa ke lê xwin wê bimeşin. Hêviyê te di dawiyê de hêviyê te bi nêzhatina rojiyê çi ne? Xwedê înşallah ev roj wek bê hêviya me jê heye şer rawestê ji aliyê Sedê jî û ji aliyê Qereqoza û wek dibêje di seraserê Sûrî jî safî bibe wek dibêje Kurd jî bigihên mafê xwe bigihên heqê xwe wek dibêje û ev hêviyê me ji rojiyê hene. Gelek spas bo te. Ser çava hele wallah. Belê temaşevanê me di her boneyekê de ji bo sepandina ewlehiyê Li herêmê hêzên ewlekariya hundirîn di nava liv û tevgerê de ne û 24 saetan dewriyên wan di nava bazar û bajaran de tev digerin da ku ewlehiyê ji bo herêmê peyda bikin di her boneyekê de. Ji xwe bi nêzhatina rojiyê jî hêzên ewlekariya hundirîn carekê din ji bo sepandina ewlehiyê di nava liv û tevgerê de ne di nava bazaran de di nava bajaran de da ku em zêdetir rola hêzên ewlekariya hundirîn di sepandina ewlehiyê de nas bikin. Niha jî em li navenda Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Kantona Cizîrê ne ku Rêzdar Qehreman Murad Rêveberê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Kantona Cizîrê bi me re hazir e. Rêzdar Qehreman merheba ji te re. Merheba serçava hûn bi xêr selamet hatin. Sax bî spas. Ji xwe di nava vê heftiyê de di nava bernameya xwe de em rewşa pêşwazîkirina rojiyê pêşwazî dikin. Wekî Hêzên Ewlekariya Hundirîn ji bo sepandina ewlehiyê çi kar û xebat tê kirin? Şiva hûn bi xêr hatin dîsa. Bi rastî berê me niha li roja Remezanê ye, heyva roja Remezanê ye. Weke hûn zanin yekî heyvê belkî dest pê bikê. Wek hûn zanin heyva Adarê giştî Kurda em dibêjin bê heyveke reş e. Ema roja îsal em hêvî dikin ku bibe ya xweşî. Yanî Remezana 2025 belkî bibe xweşî ji Kurda re. Weke hûn zanin Heştê Adarê ji xwe munaseba hene, 21ê Adarê piştre jî deşta Remezanê tê, em wek hêzê asayîşê bi giştî em di nav çembera de ne, em li li nuqatê xwe ê ji xwe bendê kontrolê ê sabit hene, ê muteherik hene. Weke hûn zanin dewriyatê me jî 24 saet hene. Bi rastî em di roja Remezanê de em gelekî Em çavekî mezin lê dimecênin û ji xwe dewriyatê me 24 saet berê jî nasekinin û em hewl didin ku hê jî em ji bo ku bi aramî û xweşî ev roja Remezanê û ev dejnê ku werin jî di adarê de xweşî û bi aramî ji ser miletê me de werî. Baş e, yanî ji xwe te nav behsa rola hêzên ewlekariyê hundirîn yanî di her boneyekê de di her munasebekê de hêzên ewlekariya hundirîn ji bo sepandina ewlehiyê di nava liv û tevgereke zêde de ye. Di wextê munasebata de çi ji hêzên ewlekariya hundirîn tê xwestin ji bo parastina sivîlan hem ji bo sepandina ewlehiyê? Bi rastî weke hûn zanin em hêzekî emnî ne. Em hêzekî emnî ne û em hêzekî eskerî ne. Her em rolê xwe di nav milet de dînin, em dimeşênin û hem li çeberê şer jî milê me milê qewetê eskerî de ye. Bi rastî em dixwazin tim miletê me di xweşiyê de, di aramiyê de rabî. Baş e. Ji xwe we berê jî li ser ragihandina xwe belav kiriye. Her bûyerek bi guman we bang li xelkên an jî li sivîlan kir ku bi hêzên ewlekariya hundirîn re bibin alîkar. Di wextên munasebata de, di wextê van bûneye de heta çi astê xelk bi wan dibin alîkar? Bi rastî miletê me miletkî berxwedaniyê dikî. Bi rastî niha li seda Tişrînê hem hêzê me yê eskerî ne û hem miletê me ne û di hundir de jî miletê me jî alîkar e bi hêzê me yê asayîşê re. Yanî çi bûyerê ku çê dibin bi rastî reqemê me ê telîfonê ê germ hene bi têkilî wa bi xurfa emeliyata re bi asayîşê re bûyerek li filan derê çêbûye bi rastî em spasiya miletê xwe dikin û em jî yanî em em çavê ku nerazin ji bo wî miletî. Baş e. Di salên derbasbûyî de jî hêzên ewlekariya hundirîn roleke baş lîst ku ewlehî peyda kir. Yanî bûne bi xêr bi xêr û aştî de derbas bûn. Wekî hêzên ewlekariya hundirîn di îsal de hîn zêdetir çi kar û xebat pêwist e ku were kirin ji bo peydakirina aştî û ewlehiyê? Bi rastî weke hûn zanin piştî rejîma Esed hilweşa yanî barekî giran hate ser milê me wek asayîş. Bi rastî em gorî wî barî derketin û em dîsa hazir in çi tişta ku çê dibê ji bo vî miletî em jê re hazir in û em pişt in ji wan re û em destê wan e û bi rastî jî em çavê ku nerazin di 24 saet de ji bo vî miletî. Baş e. Di dawî de ji xwe di riya bernameya me re jî bangên we, pîrozbahiyên we ji bo gelê herêmê çi ne? Bi rastî em dibêjin em dê ji heyva Remezanê em li giştî miletê xwe pîroz dikin, em li qewetê xwe ya eskerî û bi rastî em dibêjin em dê heyva Remezanê ya îsal înşaellah xweşî û aramî ser miletê me de were û bibê yanî ev heyva hena ya aşîtiyê. Belê gelek spas bo te. Spas heval, saet xweş. Belê temaşevanên me di nava vê xeleka xwe ya bernameya Dorbîn de me bal kişand ser amadekariyên pêşwazîkirina Remezanê di nava herêmê de ku me di nava bazaran de jî dît pêşwazîkirineke baş ji bo pêşwazîkirina Remedanê heye ku amadekarî tên kirin. Hinek xelk bi wê yekê ne ku piçekî nirxê sebzeyan an jî kiristeyên rojane dakevin, li aliyekî din de jî di ji bo sepandina ewlehiya herêmê jî hêzên ewlekariya hundirîn di 24 saetan de di nava tevgerê de ne ji bo ku cejna Remezanê di nava aştî û ewlehiyê de derbas be. Temaşevanên me li vê derê em gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelekekê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.